Ev Qur'ana henê roja qiyametê dê bo mirovî bîte şefaet. Dê şefaetê bo mirovî kedin def Rabbul Alemînî. Çi ni'meteka mezin e. Û dê bêjîtin mena'tuhu newme billeyli. Min wel vî kesê henê kir ku nivisna şevê def nemînîtin. Yanî min nivistin lê men'a kir. Min wel vî kesê henê kir ku nenivîtin. Çawa welî kir ku nenivîtin? Yanî bi şevê rad bû ve û Qur'ana Rabbul Alemînî vedikir û Qur'an dixwend. Direngî şev, wextê ku xelkê nivistî di nav cihê di germ de, ev ê henê rad bû Qur'an ji ber dikir. Ev kesê henê demê ku xelk yê nivistî û di xweşiyê di xwe ve yê dimijîl, ev ê henê da rabîtin û da Qur'ana xwe helgirîtin û da kelamê Rabbul Alemînî xînîtin. Divêca feşeffi'nî. Vêca dibêjte Rabbul Alemînî ku bîte şefaet bo vî kesê henî û Rabbul Alemîn lê xweş bîtin û û ef û aza ket û bete biheştê. Eva henê nîmeteka mezin e. Dê vêca dîsa dê bîra te ên me ve ew kesê ku tu dizanî Quranê bixînî. Ma eve ne nîmeta Rabbul Alemînî digel te kirî? Tu texsîriyê neke. Heger heta ev rûke texsîrî jî hebîtin, ev rûke te gol hedîsa pêxemberî bû sallallahu aleyhi we sellem. Û te zanî, ji rexekî ve dê biye baştirînê mirova, ji rexekê dî ve dê şefaet bo te hête kirin û Quran dê bo te şefaetê ketin. Divê ca bo me jî her ev henê divêtin.